Êvar baş temaşevan nêja hûn bi xêr hatin bernameya Futbol Şîrove ya ekranên Çarpel Medyayê. Îro jî dîsa em ê bi şîrovekarê xwe Elî Fikrî Şix re li ser bûyerên sporê yên bajarên Kurda û cîhanê tîman û lîstika wan analîz bikin. Kek Elî bi xêr hatî. Dengê te nayê Kek Elî. Mîkrofona te girtiye. Vekiriye. Niha vekiriye. Tamam way dengê te hat. Mubo bi xêr hatî. Nav xêre de bî dem baş qewet beşdere. Çavayê bû mehkî zêde tu çûyî vegeriyayê Kurdistanê li wir bicî bûyî meriv divê qey tu ciwantir bûyî tu kêfa te hertim meriv divê qey li ciyê tu çi xwe çawa hîs dikî li wan dera? Vallahi ez gelek baxtevarim û min şorba vir jî pir hes dikir. Cana ez qelî û hêka bi hev re dixwim û hewaya bismîlê jî têra xweş e û însanê wê jî têr baş in. Yani ema dibê qey Xwedê ji wan hes kiriye. Berf li her dera bismîlê hat lê di navenda bismîlê de ema bêje bostek jî berf nehat. Vegal her derê tofan e berf dibare aniha min derve dil bismir baraneke wa hûrik hûrik wekek ji xwe re bilorîne diçisîne û dibare. Erê. Xweş e. Kurdistan xweş e, bi rastî jî xweş e. Baş e yani kêfa me jî tê. Tu van tiştê tu dibêjî belkî tesîr li me bike û kesê din bike em jî rojekî wek te vegerin welatê xwe li wan dera bicî bibin dîsa. Vallahi do erê nehwiqab dilê min bû. Hinek hevalê min ê hêja rabûn min birine berçem. Em çûn li wir agirekî mezin pêxistin û dûre masî qeda. Ne sar bû? Wallah sar bû lê ew agirekî wiha gur û geş pêxistin pêşiya meriv ji xwe germ dibe paşî jî êdî emanetê Xwedê ye. Me çayeke pir xweşxwar û dûre haho wextê me pêçîka xwe perçem kirana hinga masiyê wiha bi lezzet wiha lezîz tu dibê qey Xwedê jor ve biharat avê dibû serê wallah me kêfa gurê manco kir ha. Eftêra xwe kêf kiriye. Ji çemê Dîclê ne war masiyê teze? Erê. Erê. Hûn çûbûn ku? Em çûbûn ew çemek ji Farxînê ez mişkaniya mezin tê dina di ber bismil re derbas dibe. Min navê çem vega nehate bîra min lê pir xweş bû hema. Erê. Baş e kêfa me jî tê tu li wan dera ew dikî. Baş e Kek Elî em derbasî mijarê xwe bibin. Lê berî wê ez dixwazim vê hefteyê wek min got çawa tu vegeriyayê Kurdistanê ez dibînim te dişopînim ku tu li ciyê cî tu futbola Kurda jî zîndî li ciyê wî temaşe dikî tu derî maçên Amedspor û yên din û her wiha tu karên edebî jî paş de naxînî tu wana jî didomînî. Bawerim vê hefteyê panelek te heye. Karî nikî behsa wî ya bikî. Weke ku dizanî ji xwe li ser Amedsporê min pirtûkek nivîsand bû navê wê Qaos û Direniş Amedspor bû. Ji weşankana Avestayê hatibû weşandin. Di siyê vê mehê de roja yekşemê saet sîya li Diyarbekir ciyê Muharrem Erbê heye. Aytemiz mekan li wir erê li ser vê pirtûkê hevpeyvînê û dûre hin pirs û bersîv û dûre jî ez ê pirtûka xwe ji xwendevanan re pêşkêş kim îmzekim. Erê. Moderatörê wê jî Wahab Coşkun e. Ez bawerim ez û wê em ê xwe daxil nava şaxê futbolê û ramanê û felsefê û sosyolojiyê werhasıl em ê weke futbol wê bahane be em ê ser futbolê de bahsa
همو خاله دنیای بکن. بچکاری بحثا به پرتوکال خواب کی آمد سپور کاوس و برخدان به ترکی تبیجی کاوس و دیرانیش پرتوک نواروکای بچکاری بحث کی yani. بله براستی جی ev ji nivîsê minê berê ve pêktin weke ku tu ji zanî ema ji min pê ve kes di heqê Amedsporê de nenivîsandiye. Loma yani rûmeta ya ji nirxên dîrokî jî ji van nivîsa de hene bela ku nivîs tenê bi serê xwe ne kesî nenivîsandine. Min nexwest ku ev nivîsê min hunda bibin. Min xwest ku bira di nava pirtûkekê de bê çapkirin û qederê pêncî rûpel jî min jê re pêşgotinek nivîsan. Di wê pêşgotinê de jî min behsa çîroka xwe û ya Amedsporê kir û du re jî min xwe berda şaxê nava dîroka Kurda ez çûm heya sala 1925 serhildana Şêx Saîdê Kal ez li şopên futbolê sporê geriyam mixabin weke wan karê dinê di vî karê de jî Kurda tiştek nenivîsandiye tit dêbîniyek derê de nehîştine şopek nehîştine erê bi topê leyîstine ev topên heremî ne jî yani spora heremiye futbola heremiye lê yani ji hinek fotoğrafê qermiçî pê ve tê wesîqeyê tarîxî wesîqeyê dîrokî bi destê min neketin û min ji ber wan ve hinek analîz kirin û min got gelo di vê demê de li Kurdistanê çi bûye li dinya jî çi bûye min ew dinya jî tiştê ku di wê demê de weke pêvajo min wana jî tomar kir di nava vê pêşgotinê de nivîsand û pirtûk hatiye çapkirin. پیروز به هیوید کسی یکی مهیبو لدیار بکری Sî ne sîviyek sî. سیه مهیه Sî me روز roja یکشنبه yekşemê. tamam Berê. tamam baş پیروز به وقت مگو باشا ام جور دخوازی هما دیرک درباسی او که ببن درباسی فوتبال ببن ایدی تو چود Tamam. بیجی Fermo. ام دیسا دخوازی جه دال کرده دست ببکن لی دال کرد تشکی تو نه تنه تشکی نبون چند ترانسفر یکی دن جی کرن و وکی دن دست به حاضری خواه کرن آمده آریه خواه کرن وی روژه دو کنگرادیا کرده دم جیگیره سروکی وان دی ما جبو برنامه که تایبت ام دیسا چیکن بوان را گوت ام سردانک مهه کو دخوازن هرن باشور وقتی مادال کرده هرن باشور ایدی لور ماچن دوستانیه تشتی وسا بکن حاضری هنک لور بکن که ام بنرن نوچین دال کرده اون که علی تشکی نو جمعت تونل سویت کات خوازی امورن دیاربکری آمده وقت مگوت جبلی وای کاری ادبی ت ماچال زندی جی داره لجی جی تماشا دکی من بهیس کو به هفته تل ماچا آمد سپور مذکر لی آمد سپور مخابن دو هفته انجام باش ناگره ka em şte bîsin ka çû dibêjtin Yani beriya ku ez çîroka maça vê heftê bilêv bikim ez ji dixwazim ji bo dal Kurd bi gotina bêjim di destpêkê de ez serkeftin û serfirazî dixwazim ji dal Kurd re dilê min bi wan re ye hêviya me ew e ku amadebûneke pir mezin li darxin û wiha bi her alî hazir dest bi lîga xwe bikin û îsal jî di wê pîlaya xwe de di wê astaya xwe de bibine şampiyon û xwe biqevizînin Allsvenskanê. Doğa min jî ev e, hêviya min jî ev e, gotina min jî ev e. Belê roja yekşemê ez dîsa çûme maça Amedsporê. Beriya wî patronê min jî ji Stenbolê hatibû. Werhasıl melhev kir ji alîkî ve jî min wî xapan û em hev re me berê xwe da Amedê ji bismil pêşî
مچو تاشتك خوش خوار والله هيك وقلي وشوربه لا شوربه كيك عليها ما تجي بعصات تشتي وساد كيتو ما تي وربك يكوامي هما رابن ورن برو فوتبول اذا ذيك ملف فوتبول دنافا جياني ده بليف بك فبيج تاني بسري خونا كيفه ودور امچونه اوكي بر ستاديومي ام لقاي سروكين اوكي علي جرين ديريني بون رمضان والله جامر نيشت ام دستي خباوز نبريكا وهرم بليتا بكرن سه بليت كيسا كوميلا ديرينشي دامه وبشكل كي ام كتنا هندرون ام چونكو يعني كسي ستاديوم باقج نكريه يعني جيبو وين ستاديومي مهي Ahmet Spor و Diyarbakır Spor 8,000 lira dedin Diyarbakır İl Spor Müdürlüğü. Le kesseki yani dibin befede maye kesrune nişt em hammul serbiya وها نجي مجد شمته يعني اف سته ودفيكو اف ام بيس ورن ما تشيت تشتي بروخوش تبجي يلا از الساعة كل هم بر قرشير بلدية سبور يك ما وشانلور فازجي دفي جروبي ده دو صفر قزاش كده اسكشيري ام ورن ما تشيت خوازي يعني تو ما تشيت شوات دنرخيني يعني بريا ويجي من بدلكي وها نرمك من هناك دخالاده فكرة خواه جايقان آتيك را دسر نفيسي دا بوتبو كو وون بخازن ببن شامبيون دفيكو وانا وها بكن يعني دماجا قرشير دا مديتكو نا يعني آيقان آتيك يا نخوان ديه يا تسرقو خوده آوه ديه يا جدبيجه يا من راسته لي مخابن قرشير هما بيجا قوش لآمت سبوري قطان شعالي ليشتكي به تجاري انسياتيفا ليشتكي نيشتكي به دستي آمت سبوري شخو نت كتجي بلاكو دفانس و قادان آوين يا آمت سبوري نه organize kiriye, ne plan kiriye, ne قالواني وان بستوبرره پاسه دن هف و بدستینن ناجی ام بیجم پارزگری ملت چپی و ناجی ای راسته و ای قادا ناوین جی بوان را نه ناوا تلگره کتنه ای کو ده قاده ته ده هرمه ته يعني هرما یکمین و هرما دو مهمین و ها پوچ بین و هر راقیبه تب سرته ده وره اره جوار درفتک لی کت üstün bilgi golek avet dakika sivyek bu ez ne şaşbim u maç haya not dakiji doman not u çara de jkornedeki Kırşehir Spor seriki seri xoleda u bu gol u yek qadiya vega şansı Ahmet Spor'u jibo xo bqavsine ligaya kemin heye Plovşi ve imkan ettin. Evet, debeku dakika nikar be şampiyon, dekare de plovfa de rakibe xotek be u xobı kavzine ligaya ken. Lejbovi debeku rahine revan aykan atik heşi xobda serefa. Peşi defansı haya qadan navin دویکو لیستکه که ارگانیزه کری لیستکه که کاربن خودسر هرما ده بقفزینن به پاسا به آلترناتیف و نوها کو لبنی توپی خونو توپ حره و به مال راقب و راقب تصاب سروان دوره اب عیبه یده یا اب راستیش عیبه اب نای قبول کری یعنی دورده میجی جتنه عقلک جتنه گازی بجم عقلک هی تنه ترابی توپا خو بدی راقب خواه اب نه تشتکی عقلانه Lü, cami, etser koda kesi nabine, u vin nake, kabe hakkı ve Nevşehir'e bilizin, yani Nevşehir kadar çendadeye. Nevşehir. Yani. Daviye. Nevşehir, Nazilli. Ne Nevşehir? Nazilli. Nazilli'ye şaşar.
ششاده خدای به ولیست که و قوش العامت سپوری بقتینن قط yani قط Evet. Yani Aliye Ahmet Spor'e bir haviye em her tim ji bo me netice ve encam mühime ku em dinerin ku kavê derkeve lîgek din ji bela ku em naxwazin tîmên Kurda divan lîga de bin li jor bin û tu jî her tim tutbê şansî wî heye lê ez dibim qey li gor min şansê wî ye ku bibe şampiyon tune lê şansî wî play-offê ji xwe ji ana de wa heye lê eger wa puana wenda bike ew jî dikare here. Çend e? Puanê wî sî ye ê pendîkê çil û du ye. 12 puan ferq heye. Lê ji bo nabera wî nazîliyê wek te got maça wî 28 du puan heye. Raqîbê wî jî ew e yani. Dibe li hember wî puan derxe. Yana wê dakeve binê xeta sor yani. Newsa kek Elî. Baş ji bo Ahmet Sporê tişkî din bêjî? Gotineke min jî ji bo alîgira heye. Erê alîgir rastî jî bi dilsos pir tezewuratê dikin lê tezewurat ne daxilî nava lêstikê ye. Weke misal min divê nivîsa xwe de jî got bilgî Tu cemidî kek Elî? Kek Elî ceyrana te neçû be înşallah. Sar. Bawerim ya xeta wî ya ji ceyrana wî çû. Ewa hat dîsa. No, ceyran ne çok keko. Tamam kek Elî way dengê te hat. Ez dibêjim xey ceyran çû ya jî xeta te kêm bû. No, ben ez te dibînim. Tamam te jî te dibînim tamam. Ha yani ez ê dîsa gotinê xwe ji pêşî ve bigirim û bêjim gotina min ser alîgira bû. Divê alîgir di nava lêstikê de bin û tesîrekê li ser lêstikê bikin. Ji bo wê jî divê ku Ahmet Spor gava êrîş dike ya jî di ber xwe dide divê ku bi tewzarata xwe müdaxilê lêstikê bibin. Weke mînak di vê maçê de üstün bilgî di pozisyonekê de ket xwe ediman li erdeyê ew personelê tenduristiyê hakem gazî wan kir. Ew ji hatine ketine nava lêstikê û alîgirê Ahmet Sporê dibe Ahmet Spor gol kuru lêstik nalêze ku tu dibe gol. Ev çi ye ku têkiliya alîgir û lêstikê qet tune ye. Yani ew xwe re dikin. Newha ye. Bira hetkî alîgirên Liverpoolê binerin. Alîgirê Liverpoolê gava ku Liverpool êrîş dike di nava lêstikê de ne gava xwe diparêze nava lêstikê de ne yani tempoya lêstikê ew ayar dikin. Evet. Yani tabii tu dibêjî biravek Liverpoolê bin lê kültür jî carna faktora kültürê jî heye, herêmê jî heye. Ya Lê alîgir çawa bûn kek Elî vê heftê alîgir joşa wan evka wan çawa bû alîgir yani tezahüratên çawa dikin. Ya xweşin giş govendê digirin ev xweş e û bi rastî jî di navberê de jî em bêjin kilam û ewkên Kurdî şarkiyên Kurdî têne gotin ev pir xweş e neku nexweş e. Erê em kê bikin lê ku maç gava ku tê lîstin jî divê ku em jî di nava lîstikê de bin. Ku em ne nava lîstikê de bin henga em ji bo xwe çûne wir ne ji bo tîmê çûne wir. Ka em binerin vîdyokî destê me de vîdyoyekî xweş e alîgir dansê dikin ew dikin. Ez bawerim tu jî ji wan ne kêmî yani. Ka em lê binerin hela. Vîdyokî te pêdekî. Diyarbakır gençleriyle Allah'ın yolunda haydi gençler eyvah haydi gelin nasıl ey maşallah ne güzel oynuyor ne güzel
Ji ber pandemî alîdin vala me werna zêde têkevî. Yawa? Ji ber pandemiyê nailin kesê din zêde têkevî. Ne ancak ya kırın, pandemi mi? Sar bu kuru. Ne iş sar bu? Bêjin var ocak sar. O ne iş berf hatiyel Diyarbakır. Yani bak nava bajar da nikari bimeşiye arabej naçın. Ev ana Evet. arteli Diyarbakır vekirine yani bajar da bin berfede sar bu. Evet. O ancak yani. Êde baş e. Kêk Elî yanî performansa te jî hema wek awan bû. Hindik mabû te destê govenda ekî digir te destê wan girtan tu jî têketana govendê. Ev hoş ez değil mi? Yani burası hiç pek hoş ez. Ez keyfiyet istedim. Le dvek u kaval listik be listin jî em li gora wê tev bigirin. Evet. Kêk Elî te got mêvanê me heye em ê Kurd bibirin hîro ez jî dixwaziya ev tîmên bajarên din ez hema özetekî ewkekî kurtasiyekî ew bikim tu jî çend gotinabêje piştre em ê hinek jî li ser Lîgên Ewropa hema ez ê dîsa bo wî hawî bisekinim. Em bernameyê wî hawî bixedînin. Eger em li ewkê binêrin ka li ku bû ev ya Diyarbakır Spor li hember Bodrumê wenda kir û maça ewkê tune bû Adıyaman û nizam belkî îro bû yani. Mara jî wenda kir. Li vir ji xwe bi rastî şansê tu tîmekê Kurda tune Sivas Belediye 40 puanî heye ji bo play-offê. Gruba Sor ya Lîga Duyem e. Piçek gruba Sor tam Sor bûye ji bo Kurdan. Şansê tu tîmekî ez nabînim yani. Rast ez Niha de wek dibêje xewliyê avêt ne. Ev jî Batmana ya herî xweş ev e serkêşiyê dike 43 puanî wê heye 7 puan ferq heye vê hefteyê jî li hember Fatisayê 1-0 qezenç kirin. Yani Batman rastici leistikeker realist dilise. Yani haya wiş qeveta wê heye. Ha Maça temaşa dikî yani karî temaşa. Ere ya ez temaşa dikim û ew dikim navî çi ye. Kurta tomarê wan ji hene. Yani TRT Kurdî xizmeteke xweş dike di vê walî de hemû maça ma 3 deqa 4 deqa be jî nîşan dide rojê yekşemê. Erê ê baş. û wekî din ev kîjan bû? Ev Süper Lig tîmên bajarên Kurdan Sivas li hember Fenerbahçe 1-1, Malatya li hember Beşiktaş 1-1 û Entab jî 1-1. Giş puanekî stendin lê rewşewan ne baş e. Li vir tîmên qeraseyên yên Süper Lîga Tirkiyê ew tîmên qeraseyî sal tişkî hatiye serê wan Kêk Elî çi bûye li ji bo çi war bûye way Galatasaray dike kume bikeve. Êdin jî ne ew kin ji wî yani êdin jî xirabin yani ez wî dixwazim bêjim. Belê bela ku ji alî perave îflas kirine yani eslê xwe de Süper Lig serî binê îflas kiriye. Nikare weke berê mesrefa bikin û ev jî tesîreke mezin ser wan dike. Antep û Sivas yek neh yek dehe. Rewşa wan ne xerab e. Lê mixabiniya Malatî pir xerab e. Dibe ku Malatî sal bikeve jî ji lîgê. Lê tama Lîga Tirkiyê ji alî tîmên İstanbolê ve qet tune. Ne Beşiktaş ne Fenerbahçe ne Galatasaray. Hebkî di nava wan de dîsa ê ku hêvî dide Galatasaray bi xwe ye bela ku alîgirên Guardiola, Dominic Torrent kirin rahîner. Ez bû camîrî bawerim wayê dinivîsa ji ser wî dinivîsînim ku erê ew kare lêstikek xweşik ava bike ji bo Galatasaray. Lê ê Beşiktaş û Fenerbahçe mixabin hêviya ji wan tune ye. Erê.
باش کاوی چاوی هم درباسی اروپا ببن چی بجی از ویجی یکو هرمان چاوت خوازی نا بدأ نافي ها مقول لبر لیگا پرمیر مانچستر سیتی سürpriz بوش بوی لدپلاسمان هر چخواست کاره بجه سürpriz بونزان ساوثهامپتون یک ما لیورپول خزانش کرد لهم پر کریستال پالاس و چلسی جی لمالا خواه تیم سیدای مت توتنم 2-0 مغلوب کرد yani. لیگا پرمیر بوی هاو یکک علی و وقت مگو مانچستر سیتی فرقه کی خستیه نابره جنها دا وای 9 puan فرق هیا نابره ویو لیورپول ده هر چخواست ماچک وی زیده یجی ادبیم و اف ببن تشکی بیجی درباسی درباس باش اف جی بوندسلیگایا لور بایرن شخوا اف کریه فرقی ود که چند نهاده 6 puan فرق کریه نابره خو دورتموند ده و هفته جی ل برلین قزنش کرد هرتا برلین 4-1 دورتموند جی دپلاسمان قزنش کرد بون مگر امورن سر سریا آ لور بالکش بو به هفته براستی تکرارا لیگا سالی چونه مرد بخی هماده چه لیدی ساجی اینتر لوره که ماچا مهم نابرا میلان و یوونتوس ده بو 0-0 ما ناپولی قزنشکر هات کت رزا دودیا بارم ساسولویات 1-1 ما آتالانتا 0-0 ما وره وقت پوانجی وقت مگو هدی نا من پوانه اکو درخست اینتر هدی فرقه دخنا بره و لا لیگا جی و هفته سürpriz جی مادرید هات 2-0 تک چبو دوره اول و اوک بشرب زوره بجی 2-2 ماچه بر بارسلونا قزنش کر puan فرق puan jî nabera Real Madrid û Sevilla de 4 puan فرق heye li vir nizanim imkanek û ez jê ew dikim ê Barcelona pir zayîf e 35 puanî wî maye û di tîma qerase a Parîsê ku bi transferê xwe deng dabû îsal ama ji Lîga ji maçên ewil de فرقێکی خستیە نابەرێ ji ana de jî ew ferq dewam dike Elî kek Elî çixwas ferq heye 11 puan ferq heye li vir jî şampiyon hema bellî ye û herî dawî jî eger ez golê ew bikin deng ji gol çêkera nehatî ji bilî Wîsam ji Monaco ew hat ket reza yekim ê din giş bêdeng bû bê heftê bi rastî Lîgê Ewropa jî wisa ne kek Elî tişkî tu bêjî مالي أفاكيكم شيف باش سلاف بنري ما شو بنري ما erê baş e îro bi rastî te daxwaz kir ku em Kurd bibirin way bû 32 deqe nîv saet ji xwe mijarê me jî bi rastî hindik bûn em heya hefteyekî din dîsa bi temaşevanê xwe re bin temaşevanên hêja îro em hatin dawiya bername xwe heya hefteyekî din bimînin di xêr û xeşiyê de êvar baş إيه باش